Çi hişt ku êdî bigihêje asta ku koçber derkevin xwepêşandanan û daxwaza vegerek bi ewle bike tevî ku sozên ku we ji aliyên têkildar girtibûn ku di demeke nêzîk de hûn ê vegerin ser cih û warên xwe? Ê hikûmeta Sûrî çû herêma Efrînê wê çaxê soz da yanî soz da û simbolek bilind kir ku ew ê nêzîk Sûriya bê kamp be. Her koçberek wê vegerî cî warê xwe yî resen. Rastî wek dibêji ev piştî vê sozê jî wek we dît yanî ew li hevhatina di orta General Mezlûm Ebdê wek Qesed yanî û hikûmeta demkî di dehê Adarê 2025 de jî xalek sereke ji ê wê ez dibêm belkî Xala çara bû yanî yek ji xalê ew xala çara dibê vegera koçbera li hersê herêma û wek dibêji ne bes wilo yanî heta wek dibê qerebûkirina wan yanî tawîda wan. Piştî wê wek dibêji yanî dem derbas bûn em em hatin em hatin 29ê lihevkirina 29ê Çile 2026 ew jî wek dibêji tekezî li ser vegera me bû. Halê hazir yanî ew civînê me bi wek dibêji bi nûnerê ê Serokatiya Sûrî re çi bi Qesedê re çi bi rêveberiyê re yanî rastî wek dibêji gav Dihatin avêtin yanî çi ji alî em bêjin ji alî xurtkirina ewlehiyê li wê de, peydakirina xizmetguzariyê. Destpêka biharî wek dibêji xelkê me bi hêvî bûn yanî berî havînî vegerin Serêkaniyê li gor sozê dihatin ji me re yanî. Piştî wê yanî heta ana li kampa li dibistana xelkê haziriya xwe û vê germê nekir yanî ed gelek wek dibê xelkê me li kampê em bêjin merwehê wan tune ne, kampê wan tune ne ser esasê ew ê vegerin bajar li wê de xwe bi cî bikin li wê de pêdiviyê xwe peyda bikin.